Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah eleyhîsselatu wesselam. Gelî temaşewana Xwedayê Teala Qur'anê Kerîm da wiha dibêje, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrrecîm, Bismillahîrrahmanîrrahîm. Kullu nefsîn zâîqetul mewtî ve înnemâ tuweffewne ucûrekum yewmel qiyameti femen zuhziha anîn nârî ve udxilel cennete feqed fâze ve mel heyâtud dunya îllâ metâul gurûr. Xwedayê Teala Qur'anê Kerîm da di sûretê Elî Îmran di ayeta 185 da wiha ferman dike. Dibê wê her kes bimire. Û her kes roja mehşerê çi kiriye wê wî bivîne. Wê bigihîje wî heqê xwe xêr kiriye, gune kiriye, çawa kiriye wê bivîne. Û roja mehşerê ku hesabê kî qediya ew însan ku ji pîdek dibe zilam dibe ku ji cehennemê xelas bû ku ber bi cennetê de çû bira zanbe ku ew însan ewro xelas bûye. Em viya baş bizanbin ku viya baş bizanbin ku heyata dinyayê heyateka xapandinê. Xweda Teala wiha ferman dike. Îca gelî temaşevana vê bedena ku em değer didinê ki em dibin tişkî çavê me nebe, guhê me nebe, destê me nebe, piyê me nebe vê vê bedena hanêkayî em nekevin etriya vê bedena xwe. Em nekevin wê etriyê. Gava ku em bimirin em bernekevin çikî birayê me yê Müslüman wê me bişon wê cilê me yê kevn ji me kin cilê me yê ku li me ne û wê me bişon wê destmêja me bigirin wê cinobetiya me hilnin pîrek dibe zilam dibe û feqîr dibe zengîn dibe reş dibe spî dibe wê wî cilê me yê Ku cilê axîretê ne wê wî kefenî li me kin. Nabe viya zengîn em hinkê zêra pê vekin, ev ya feqîr e em wî tazî bişûn, bişînin. Her kes wê kefen wê lê were kirinê. Zengîn be jî texsiya wî, tiyara wî, apartmanê wî, gemî wî li vir dimîne. Û feqîr be jî ji xwe feqîr e, wê wî feqîrê anêka jî wê kefenekî lê kin. Nabêjin ev ya feqîr e, ev ya filan e bêvan e. Wê bedena me bişon, wê kefenê me li me kin û wê berê me bidin ber rêya me ya heq, mala me ya heq ber bi mezel da. Wê me bişînin mala me ya nû. Gava ku me bibin ber mala me ya nû da, ê xerîb jî gava ku werin navê me nabêjin Elî Axa, Mehmed Axa, Ayşe Xanim, Fatma Xanim. Wê bêjin kî cenaze li kurê ye. Cenaze. Wê navê me bibe cenaze. Patron e, miletwekîlî ye, başweqan e, cumhurbaşkanî ye, feqîr e, gavan e, jivan e, tev dibe çi? Dibe cenaze. Gava ku werin li mêja me bikin, wê bêjin cenaze li kurê ye, li camiyê ye, li malê ye, em herin li mêja wî bikin, li mêja cenaze em bikin. Wê bêjin berêm li qîblê tevî îmam dikim li mêja cenaze. Nabêjin Elî Axa, Memed Axa, Ayşe Xanim, Fatma Xanim. Gava ku me bibin têxin tabûtê wê bêjin gidî ji bûna Xwedê hayê we cenaze hebe. Gava ku me têxin mezelê bêjin hayê we cenaze hebe, cenaze ji destê we de nekeve. Elî Axa, Fatma Xanim tune, cenaze heye. Gava ku îca me defin kirin, mele teqîna me xwend, em ji ser mezele hatin, hinek cê ji xwe wê çaxê wê mecbîra bikin. Ew çax wê mecbîra bikin çû. Ha rehma Xwedê lê be, qediya. Wê dest bi kêf û zewqa xwe, eşqa xwe bikin. Hinek însanê ku eger piçkî ema em di ba wan şîrîn bibêjin, wela rehma Xwedê lê be, baş bû, çû. Em emîn bin, em emîn bin, ti kes ji bo na ku ez mirime, ji bo na ku tê bimirî, tu mirî, ti kes dev ji îş û karê xwe bernade. Her kes wê were dikana xwe veke, wê here erdê xwe cot ke, wê here fabrîka xwe veke, wê îş û karê xwe bike. Kes nekevtiye etiriya min ku ez mirime dev ji îşê xwe berde û kes wê nekeve etiriya we ji bo ku hûn mirine wê dev ji îşê xwe berdin. Her kes wê here îşê xwe. Wê heyat ji ciyê ku maye wê wê dewam bike. Hinek jê jî belkî heftekî em di bîra wan de bin, hinek jê jî belkî mehkî em di bîra wan de bin û ê mala me ê mala me em bêjin jinik be zilamê wê, zilam be pîreka wî, kurî wî, duyê wî ba wesayre çend me haydê salekî wê me îdî di xatirayê me de bînin bîra xwe. Wela rehmetî wiha dikir, rehmetiyê wiha dikir. Aviya hanê ku li dîwara rismê rehmetiyê bû, filan tarîxê li filan derê vî fotrafî ev kiribû. Rehmetî filan îşî xweş dikir. Rehmetiyê pir ji tirşikê hez dikir, pir ji savan hez, savar hez dikir. Em ê bibin rehmetî îndî. Wê çi bikin piştî wî? Eger ku malê me çi qeder hebe, çi qeder hebe, wê li hev parî bikin, wê cilê me îca binde bidin feqîra, tişt mişta bidin feqîra, belkî çar quriş xêra me jî bidin feqîra û mal û milkê me eger çi hebe, wê mîrasçiyê me wê li hevdû parî bikin, belkî îca binde ser wî malî li hev xin jî. Belkî îca binde ku mal pir be hinkî hevdû bikujin jî. A îşte ev e. Yanî pere, mal, mulk, zêr, zîv tev çi dibe? Tev li vê dinyayê dimîne. Em ê carin axretê wî mal û mulkê ku me top kiriye, me tê de kêf û eşq kiriye, wê xelkê re bimîne mîrasçiyê me re, wê tê de kêfa xwe bikin, em ê jî li axretê wî hesabî em ê bidin Rebê Alemê. Min gemiyê ji bo çi kirî? Min elîkopterê ji bo çi kirî? Min hezar donim erd pê çi kir? Min zikata wî da neda? Wesayî re tiştê dinê tev el texsiyê siwar bû min ji bo çi kir? Min Rebê xwe ji bîra kir nekir? Ayca îca em hişê xwe bidin serê xwe. Ti kes gava ku ez bimirim wê ber min nekeve. Heta cîkî û ti kes wê ber we jî nekeve. Em gere îro ber xwe bikevin em her ro em diçin taziyê xelqê. Pîrek dimire, zilam dimire, sebî dimire, piçûk dimire, mezin dimire. Em diçin taziyê xelqê, em dibên filan kes mir. Em car heye bi deh roja li mala xwe nasekinin. Em ber xwe bikevin. Ku em ber xwe nekevin kes ber me nakeve. Çawa li vê dinyayê ku em ji xwe re xebatekî nekin, eger meaşê meh di mehê de be, eger yewmiye be, eger îşê dikana be ku em neçin îşê xwe nekin kes pera nade me. Li axiretê jî kes xêrê xwe nade me. Vî em baş bizanbin yanî. Em û xêrê xwe gunayê xwe dimînin yanî. Poşmanî jî tune îndî. Vegera vê dinyayê jî tune ye. Îca ya Rebbî tu bi mezinayê navê xwe kî, tu me ji agirê cehenemê muhefaze bikî ya Rebbî. Tu aqlekî selîm bidî me ya Rebbî ku em di riya te de bin, em serê xwe ji te re deynin, ji xwe gavek em li mêj dikin, em dibên Îyyake ne'budu we îyyake neste'în ku ez sadece ji te re îbadet dikim, serê xwe ji te re datînim. Ya Rebbî tu bikî daîma em wisa bin, em ji ti kesî re serê xwe daneynin. Em yaxcîtî ji însanan re nekin, em sadece ji te re îbadet bikin ya Rebî. Ya Rebî tu me hîdayet bikî. Amîn, amîn, amîn. Ûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, ûn temam emanetê Xweda bin.